Êvar baş temaşevanen delal, êvar baş Kurden Anatoliyê. Em dîsa li ba we mala we hene, hûn jî li ba me mêvan in, hûn bi xêr hatin. Ji ber havînê me bernama xwe ya dawiyê 25 Hezîranê çêkiribû. Ji ber ku havîn bû me sê meha navber da, lê em îro dîsa li mala we ne, em dîsa bi bernameka nû, bi mêvanekî nû em ê bernama xwe berdewam bikinî. Ji vê şiva dîsa wek mîna berê periyodîk du hefta carekê ez ê bernama xwe li ser Çarpêl Medya berdewam bikim. Di sala yek salek derbas bû, di sala yekemîn de me si bername zêdetir bername çêkirin. Li gor îstatîstîkên di destê min de 200 hezarî zêdetir însana li bernameyê min temaşa kirine. Mala we ava we qîmetka gelek mezin daye bernama me ve bernama me sêr kirî ve belav kirî ve alîkarî me kirî. Ez spasdariya we dikim. Îro dîsa mêvanekî min e ye, mêvanekî min ê hêja. Em ê li mala we binê, hûn jî li ba me bin. Ez ê him mêvanê xwe bidim nasîn, him jî berhemên wî em ê bidin nasîn û em ê li ser hunera aliyê Kurdên Anatoliyê em ê bi hev re sohbet bikin. Niha hevalê rêjiyê klîbeka me heye, ma klîbekê bidin ser ekranê. Em Ez heyrana yarê Perçem bisikê Perçem bisikê Sara çûrî gulê Tu yaran boyê İsal boy bû yarê Emrê min kem dike Emrê min kem dike Here le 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 Here gülke Çare şirine Çare belke Here le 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 Here gülke Çare şirine Çare belke. Seri xevitası Şarkı sürme Şarkı sürme Jana dili xe Ez ji bir nake Heta roja erine Ledeniz heme Ledeniz heme Here le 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 Here gülke Çare şirine Çare belke Here le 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 Here gülke. Spas keko can. Heta mirinê jana dilê xwe ji bîr nakim got keko di qîliba xwe de. Tu bi xêr hatî keko Koma Sirgûn wek Koma Sirgûn tê naskirin. Tu bi xêr hatî bernama me ser serê serçava. Her selamet, silav û rêz ji hevala re, ji we re yek min li me sêr dikin ser ekranê xwe, em ji gera silavê xwe dişînin. Merheba ji we. Spas. Em destpêka programa xwe de ez dixwazim bi te re bêjim tu xwe ji temaşevanên me re xwe bide nasîn Koma Sirgûn kî ye, ji kû ye, li ku dijî, çi karê dike, kerem ke. Navî min esas bi kirmancî Keko ye. Ez ê ji Omera me. Ez ê li Stockholmê dijîm. Karê me jî işte restoran taksiya min li wê navere terim tênî. Tabi giranî ser çand û kultura Kurdên Anatolê navîn dostime. Yani zaman wextê min pirê li ser wê tere. İşte ben devam dikim. Ê baş mala te ava. Heval tên mesaj gelek mesaj ji min re tên. Ez dixwazim tiştekî jî bêjim. Armanca bernama me ji bo Kurdên Anatoliyê Navîn bername çêkirine tarîx, kultur, edet, muzîk û keseyatên me li ser sosyal medya em dixwazin bidin nasandin. Ma dinya ji me hayê hebe, însanê me hev nas bikin, biratiya me di nav me de zêde be. Tu armancên me din tunin. Ez vê jî bêjim. Keko navê Sürgün ji ku tê? Yani navê te yê orijinal kimlik de heye, bi te re dibêjin Keko. Navê Sürgün çîroka vê çi ye? Ji me re tengê behsa wê bike. Çîroka vê ye bi rastî çîroka aslında çîroka vê ye li 1992 dest pê kir. Em ê li Viyanê bûnî, hingî ez li Viyanê dijîm. Tabi li wê derê ew pir bûn. Ji Dersimê, ji Malatiyê, ji Erzurumê Kurdê wê alî pir bûn. Ji me îna nedikirin yani bawer nedikirin ke Kurd li Konya hene. Ya hûn çin yani netizanîn. Digotin hûn ê sirgûn bûne, hûn ê zamanê Osmanliyê sirgûn bûne. Tabi ya me pir can hûn ji me tişt nedizanî. Sirgûn êdin em me re Giyo tu got sirgûn ji kakiya xwe re bike çi bikin. Du eva Şero Garip Şero Garip îngê li em tevav di malekê de timanî. Şero teklifek guna got em grubeke folklorê çekin. Em dere sahne kevin. Walla bi me giyo xweş hat em gijî xort bûnî can bûnî me gruba folklorê me çekir nav jî me hingê kira Koma Sirgûn. Koma Sirgûn folklor. 93 94 Du ev işte me se çar sala veng me em sahne em gerinî lawij ko beya em pir geriyanî. Du em êdin me dest jê berda em kal bûnî. İşte me vê sê Koma Sirgûn müzik me dest pê kir. Pavalekî. Ev nava jor de ji te re wek diyarî ma. Erê wek ma. Kekê te kînga dest bi müzîkê kir? Çim dest pê kir? Çi wext bû? Wala karê müzikê zaten yani ji ez kurik bûm zaten min müzik yani hew tim tim dilê min de hew min tim dixwand li her derekê ji dixwand ama sahne tune bû profesyonelî tune bû. İşte êdin ku ben tenek serbestî wat ziman Kurdî wek mîna işte em bêne Ergîn Xelîkan, Kürt Remzî, Serbilend Qanat ew derketibûn êdin me fikra li min jî ew bû ez çûm ba hevalê Huseyîn Harman jî ew ji Bîrtayekê wî ji dengê xwe pir xweş bû. Min derdê xwe ji wî re got wî jî zaten ew ji mîna min û muzîkê hez dikir got bibe Me vê sê ji me ew keçkek hevala me ji Bîngolê hebû Sevda Yurtsever ê na soyismê xwe Bîngol e. Wê ji me re du kilamê Zaza alîkarî da me. Me weng albuma sifte li 1990 nava me derxist. Tabii giranî ser kilamê me yek heremî ama min tiştek dizanî yani coğrafiyek em lê timenî kültüreke multikulturel û kozmopolitik e. Yani min tidî yani serbilend jî dike mesela Ergîn Xelîko jî dike ew jî dike ama min tizane ew barî wan pir giran e. Barî wan yani tê nagin yani ji bin ranan me got me çi biqas alîkarî ji wan re kirî ji me re jî biqas. Ew ke baştir bibe yani weng pê fikrê me dest pê kir ama tabi ruhekî muzîkê tim hebû yani tim ba me hebû. Yani te yani te hata tu diçûyî dibistane ilkokula falan te dûr de ji kilam milam digotin tu. Are are. Digotin. Şav piro me digot. Aha. Tabi yani min pirxe da ser ama veng me profesyonel me yani qet netate zaten qedexe bû jî yani netate bîra me kem albümê bikin. Çi wext êdin veng serbest bû me folklor jî me tamam kir. Zaten me İbrahim Garip ana yani şaw şero ana em her rû em li ba hebûnê tim yani kem li mal bûnî sazî me jî hebû gotinê me jî hebûn. Yani me em nav müzikê de bûn yani çiqas me folklor dikir jî müzik jî tim hebû yani. Ê baş e. Peki destpêkirina profesyoneliya te berhema te ya yekemîn kîjan e? Kaset wê deme kaset hebûn ve kaset derxist. Me kaset bi navê Dayê Lorî me derxist. Hevala wanê ser ekranê jî qapaxa berdawê. Tavayî anonim ev bûn işte minak tankî paşê hena gerin yani ez ma yani minak pesandin negotin cara yekemîn me ew ku me tibê albüme de xand çavreş zûke zûke çavreş zûke ev me siftê xwendû işte min digo lê te digo lê ew jî me xwendû me versiyoneke du xwendû Ê tabi işte ew pirin cila watin klip çekirin ke pir meşhur bûn ama vana gî sirtê me xwendibûn yani te albümê me de. Ew me bi navî Melekê me digo lê te digo lê bilmem ê weng no çex kirin ama orijinal me xwendibû yani ê te albümê me de heye. Bi navî Melek. Ê baş e. Keke can me da 4 deqa deng kir bes ne ki ji me kulak kebî. Tamam. Ji klameke çin herce xebîn ne? Er er tabi tabi. Kerem. Ser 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 çava. Vaya bestaya min e am xwe çekirî ser Kurdê me Anatolî ez jara vedêjim. Yani gotin û müzik ya te ye. Er. Baş. Kerem ke. Gule tu te bînî Kurdên reşîne Anatoliya navînda bajar gundîne Arê bulur vana oy deng bêjane Arê dil vana el baban zindine Arê bulur vana deng bêjane Adetin zerdeştil baban zindine Gule vezivame li ser piyame Gule vezinizim ney durayı temey Gule civatame Pere rengine Seve duşir bizen Can begine Kare hepezuye Tevin teşine Evin ted dildaye Digerine Gule vezivame Li ser piyame Gule vezin iskim Neyi durayeteme Gelek gelek baş her bijî. Zulak me negotî me tenekê şaştî di navbera de bû ew kudurum mesnek. Nabe yani bernama zindiye bê muzîk tek deng tenê safî mala te ava gotinen xwe jî xweş in li ser Anatoliyê navîn te xweş nivîsandî te xweş jî got mala te ava her bijî. Keke ya ji kaset ya jî banda yekemîn şinda. Kare te muzîkê çin berdewam kir? Te çir bû paşe sale dawiyê da? Er, wele teneke li wê dere em mînak ve me ji Viyana me bara Stockholm kir işte ez hingê wat me Stockholm. Li Stockholm jî tabi lê navre hetek zimanekî nû yani ma îş welatekî nû ziman tune me lê de 15 sala me dew du sala dew du sala me naber daye be ez jê dûr ketim lê tim hazirî min devam dikirin yani min tim berev dikir min tim tîna ser ev li ser dişixilîm ama me yani me tu ew dernexistin yani ne tu bê CD ya jî tabi sosyal medya jî ngeveng tune bû. Lê dere tank ev min mina dew du sala em jêr dûr mam. Du vayê din me em tenekê me li ser piyo ketinî ser mingê ketinî İşte li vê dere kek Rizgar hew min vî re deng kir. Ew hebû Yavuz Şahin hebû. Ew bağlamecû kulam jî digotin. Ve din Serxan Gültekin işte em çar mere em veng hatin areke me o kem albümeke hazirê min hebûn zaten yani kulam gî hebûn me sponsor jî me dîtûn. Me li 2012 işte çê da heştun şê da şeşan da da şeşan me pana ve me navê pejin me albuma duyemîn derxist. Hevala hevala berga wê qapaxa wê wanîn ser ekranê. Er. Ve li Stockholmê ew derxist. Baş e. Stockholmê vav derxist. Ew jî kilamê aliyê me bûn. Yani tê wengê fazle nû tê tune bûn. Yek du dike işte min avê gulê min ê tu dabû. Edin ji şu da edin me tabi zaman tanki çu wa hevala gam me brî xwe der ne em xwe bikin me go ser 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 çava işte ji şu da edin me kare xwe serê xwe devam kir. Paşe bername te berdewam kirin te hîn berhemên din berhemê din çêkirin. Er du albüm jana şu da çêkirin. Yek bi navê Venerîn Erê. Yek jî dilên wendayî me em a dayî ava dilên wendayî ew jî min salê berem derxist. Erê ew jî erê erê. Erê yanî ew ya dawiyê dilên wenda min min bixe min ji qulekî ba qaseçî min girtibû. Karekî gelek hêja ye mala te ava. Hevalên lê hevalên lê bigerin bixwazin bibînin li qulekî heye. Me li dikana here bikire gu CD wek CD gu bide ser. Ê baş e ew ew berhemê te ne. Em hîn devam kinê tu ki tu cikê tu ji me re kulam kadin bêje kerem ki. Ez kî zane bêjim na skemîngê berxe bêjim. Berxe hevalê me pir dixwazin pir hez dikin. Kerem kerem ke ke. Ez ji re hevalek berxê re hez dikin ma berx were. Kerem ke. Berxê kilama gundî me ye. 100% Kurdî ye. Ziravekî pirî baş e jî. Belê. Mewalê, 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 berxê min o mewalê, mewalê. La kudera te dişe ma xay qurban biya tu ji ber tu nalê. Ma va roka jê ew roka biya ay. Tu naberê şik berda da fate tismalê xecê nigê te spî da banî. Sel cano serî xenarîne fato dela xe qurban biya. Berxe ew çi konê teyreşî şit berdo ew çi qonaxa ta spî ya bi ser bo ew çi bikek ecera gireş girêdaye berxê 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 min dikuje te jî bi ser doy Sel cano serî xinarîne fato dela xeb qurban biyoy. Berxe mirata di pêbarî qevene kir. Ne mala vî tê de hatî ji la me bar kir. Berxe tu li. li çî min sîvatî bedenê min şewtando tu li çî min sîvatî te kîngê nîşana xeda min reva te nekir sel cano serî xinarînê Fuato dela xe qurban biyo. Veryade hesî min a ji kuteylo ji beraqay Bejnê hesî min ê ziraveş darê bayraqay Ne hesîm li şewtiya qonyê bizbika malê ewê sê riviyay Hesîm sê cerab jinya kete merde oy Ne hesîm hingê derdê xelno berxê berxê ji me re qoy Were gunda were gunda ez hatim kena şal ber çemo Sond destê min da bûye lemo Were gunda were gunda Hezê min î sîvawetiye weze suheda siyarim herim cemo Sel cana serî xinarîne Fato dela xeb qurban biyo Belê. Gelek baş e. Keke can va kilama û me re ye. Hekata vê vem bi qut bi deqekê ji me re behs bikî. Hekata vê ye keke hesî heftekî di ber di ber daweta xwe yek daweta xwe bike. Hengekê te nav mehlê de kevrekî li sertî serî hesê dikeve î nexweş de yani birindar te ê pir gu pêva nakin rokê dawete yani bûkê siyar kin î ji ber wî kevrî timre işte veyê jî dergistê xêr ser te Fatê li ser te yani. Fatê ser te. Li ser dergistê xetê yani. Dergistê xetê. Ser zêve. Erê erê me fam kir. Yani qedera wê ji bi sobiya merbînî. Ama işte ez veye tim belki zaman me pir tune ez nava hevalê me çend ki şîr mîre yas dikin. Ez deme çıkme klamê berxe ve berxedin meskin koçke şîr çi gotî nivîsandin. Yani koçke li ku dere qala çitke behsa çitke gît tê de heye. Yani ji kaviyê we de bigire ji yani tespîte işte berê tu wê nexweşiyê qala rewşa wî dike paşê qala qelayê faqîre zengîne yani her tiştekî tê de ama bi kurdî ye ama pir jî veng yani ornag e devek lê meskin pir tişta jî bêvsin ez vetêm yani veng ji ji falan bêvanê bi tirkî bi rusya bi erebçe ornag heltine warin warin berxê gudar kin kaçkê xwendin ji tune yani ziman başta tune tu kitab nexwendine tu ansiklopedî nexwendine tu bilmem Dostoyevski jî gudar nekiriye ama warin bibînin kaçke çin kiriye ve bibînin yani. Zaten di kultura Kurdî de dengbêjî ya jî kultura şînê ciyekî gelek mezin digire em heta îro jî bi wan hatinî bi kilama û bi kilamên şîna, kilame dila, bi hekata, bi çîroka ji vê şoyê jî ez em ê li ber xe bidinê em vana bi neslên nû bigihîjin û wan me ewna berdewam bikin. Yanî hekat pir in, çîrok pir in, kilam pir in, em gerek lê xwe diderênî. Me re dikane vê bêjin. Rast e. Keko te te zanîn ji gunde Omera keçikek bûye bûk çû Helebê. Ne wena, çi diwan Strana wê heye, herhalde te te gotiye strana wê jî. Erê, min çek. Ji me re cikî veng behsê wê bike. Û me re li ku Heleb li ku Şam li ku. Pir balkêş e, berê, belê, pir balkêş e. Erê, kerem keç. Belê. Na vana vanê li hududî sınırê Suriye Türkiye kemer bênî li dawî hezarê heysidî li wir eşireteke tev dijîn aynı demê de keçkek blokekî ve têne dunê yani ji du aîla ji du qebîla ê li wê dere biskbirî dikin yani biskbirî kurmancê de heye yani beşî kert mesela tirkitayên ê tayên em ê va keçka para vîlakî. Va yani malbatê dikeve qakê te tamam. Ke çir tave xerese ora kes işte nizane ev eşirete du ci aliyê to ye. Du aliyê to ye. Alî ki te Qoniye, alî ki tere Helebê. Ez bar dikim işte ev 23 falan lawik te be. Ev sınırı sinûrê netewî tene kişandine ya. Erê. Ev du ciyê te eşiret Tabi vana tekli xe bav rehana ama ji kaçke re tama tu qal nekirine. Yani meca mali zevlal ke navê kaçke. E wala işte kaçık edin te dev heşt bis salî e ten tu hemî buka xe pevnî. Kaçke tabi naxwaze nas nake nizane jî pir xebera jî pir nî hazir jî. E net zanî. E wala e tun yani hani rivayet ki tabi pire da pure xey gavurtu. Hani böyle yani işte klam hing pirin me yak tane zaten me sabit kir me dera ole xist. Fakat rastik hey rasti xaji e lawkek bam tane lawkek xey tu du vaji temra yani pir demiş nade yani qurbeti nikare ber temre. İşte klama wê jî veng heta rî hora veng yani wat derbasa me bû me êdin çû me tesdîq kir me ew kir sağlam kir mewzî wê me ji du wê ve me kir albümê yani. Peki te va klama te çi bi dest xist te ji kê bîst kê veng zelal ji te re eşkere kir? Na zelal eşkere xe mijdakê xe ji bîst min ji Cengiz Acar ji bam lortkê xwandibû ama paşê wenda kir dernexist pir pir merî tu zanî kaset ji bo me hew yani qayîdê kevn ji bo me hew ama hevdin nedigirtin yani çin hevdin nedigirtin êt yekê de li birayî xet dide işte dereke qalê berdêliyê dike dereke tu hevalê xey eskerê yê bavkê yani bavkê kaçkê hevalê xey eskerê gotê kaçke ku min heye ji gotê lawkî min heye em ê bitedinî yani pira qelebalık û me em ji nav der neketin ez en son çima malê gendiyo kaçke ku metkî min ê tu orada bûke bostan bûka wê malê Xezûrê xe jî tu çi tatê yani tim tu çi Helebê tu çi ziyaret metka xete yê yani metka xezûrê keçikê metkê min e. Ew tu çi tatê ez çim ba bostanê min got mesele çi got ez ê tu zan me got tu çi tatê xezûrê min got ji min re behs dikirê got ez mesele ji tu zan me got ez gî derewin got tenê got apkê ji min re gotî işte ve qebîlekê em bi du ciyo bûnî me bisik birî me hebû işte ser wê ji me mecbûr manê me keçik şande Helebê. Yani tu dibêjî qebîle yani ecaba ewna jî Omerî bûne. Tabi tabi. Ewna jî eşîr Omerê bûne malbata kadene qebîle kadene. Sedî sed. Evet. Yani zaten di arşîva de di dîrokê de niha jî li Rojava ji aliyê Çiyayê Kurmêj de dor aliyê Helepê û berva Bakur işte gundiyên eşîrên me hene reşwan li we derna hene li dor aliyê Çiyayê Kurmêj demekî ewna jî wê deme li wir mane. Ê cikê ê tu bikanî ji me re cikê vê klamê bînî ziman veng belkî pir dirêj be ez nizanim ama Na na doktor zaten doktor. Erê ha cikê erê wê jî ji me re bêje ma Yani me mînak ben kurtasî me çêkir me. Yani keçik li ji Omera biyê bûk çûyê Helebê çûyê Sûriyê îro Rojava îro klama wê heye kerem ke. Bel. Had maca malê zevlal ke usat wê klama xedam. Xeribiye, xeribiye, xeribiye. Wala mina kinci reşe pine spiye. Kıda herem teme beleye. Hate başarı helebe netul çekey. Sebra min neb kevre keşaney. Birca belekey Hete te heval hevriye Mitemekey Ma ser canî min dayî Xerîbê to vekin Hete tu rû min el ber warî sêlê Hêsirê çavay meke xarê Hete te sal derbas boy we te salê Tu ji bîra min xenê derê Xerîbîye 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 Mîna kincê reşey tîne spîye Kuda herim timê bilêye. Belê. Gelek baş e. Yanê xerîbî mîna kince spî ye, mîna kince reş e ku da herim xuya dike. Em em jî li xerî erê em ji xerîbiyê dijîn. Er, Kincên reş, kincên spî li me jî. Pîne spî li ser e, na kincê reş pîne spî li ser e. Pîne spî, yani ser me ye. Xwey dike yani wenda nabe. Aynı ji wese. Erê, îşaka giran e tabi yani em jî li em jî li dervayî welat ji ar ji gundê xwe, ji bajarê xwe, ji merivên xwe, malbata xwe bi dûr in. Xeribiyê bi rastî êşên xwe gelek zêde ne. Mala te ava pir baş bû. Ew jî pir baş bû. Em warin aliyekê bernama me ew însanên li me temaşe dikin ez ez eke pir naxwazim yani bela kin ma pir însan me bibîne ez vê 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 gotine pir nanim ziman Ma belek ma belek wen beda nîne. Erê yani ma heval bela kin hîn pir însan li me temaşe bikin em ê li ser kultura Kurdan Anatoliyê sohbetê me berdewam dike. Keko li dawiyê te bi navê Ziraveyan Anatoliyê bi resmekî miçe alî pite te CD'yek derxistiye ew karekî nû ye. Ma bi xêr be. Ji me re ji me re behsa vê berhema xwe bike. Sifte ez dixwazim tu hekê ji min re bî. Miçe alî pite kî ye? Çima miçe alî pite? Ew kes kî ye? Çima te çêkiriye? Armanca te çi ye? Tenê behsa miçe û kar û barê CD'ya xwe yê nû bike. Oy, tanki ew kama çû qusre mes ay va çima ver bû şalek şalek neçû neçû neke. Na na me te dibînînî neçû. Tamam. Tu çike ke ke ji te re qala wî çim bikim da steke ke ve ew bikim şûn bikim ve ya taneke kemasî me derket. İşte yek cara ver tu aksiyê Tamam. Min çe walî pitê. Erê. Kişara. Bu neke ki tamam. Erê. Tamam. Na min çe walî pitê tiştekî dîrokî lome min dest pê kir. Ez pêş te bim çima tiştekî dîrokî yekeke. Dîrokiya xwe ji vir da te ji min çe walî di ber min çe walî tişt dest me de tune. Yani tıp qaydevengek zêde li ba me tune, li ba kesî tune yani. Hem bi teknîkî bilûr lêxistine yani ez vê rind dizanim mesela bilûr tu vê albûmê de çendê gundî me jî tê dane yani însanê mîna min te ne gundî ne beste xeyane yani ziravê miçi ziravê işte hesî wale ziravê bilmem mistî xele ziravê bilmem eşê wîye yani Tu tu were tu zanî kî pir pir kar tînane bilûr. Yani şivan mesela vê bilûr kesî ne tu go ez şivanim. İlla mî bilûrê bizane. Yani şert hew. Nay miçe jî hem teknîkê xê pir rindû pir rinde yani hîn pir lê yani ez bênî ji li yû alî me gorê wî zemanî Herî bi nav bi deng miçe yani bi lêxistina xwe bi ziravê xwe bi teknîkê xwe bilûrê. Tabi yekê ji na ez pê pir têşem mesela însanê me ê li ser li ser yani mugu ma bizanin ki va müzika va kültüra ma 300 400 salê yani zirave me 400 saline 500 saline belki 1000 salê jami nizanî me fxera wuna Ama me vanê ciştine yani me bînekê bînekê tam ancak ser temelî xet çekî yani ser temelî xelkê tu şinakî çekî. Mugu ma ya va hunermendê me yani ecer ek vî şî êdin dest pê dikin êdin dixwazin bikin ma tenekê bizanin kaçkê kultura me ji çi yani bulûr tiştkî pirî girîng û ewkê me de. Çima kes ve yê temel ser xevêra nêşine yani nayek yaw Mesela kale bavkî min çi lê te xist yani çi gudar dikir wankê min dakê dakê min eco kîzan kilam tu kîzan kilam tu ancak veng pêş tarî tu tu narî ji arabeskê kopya müzikê elewî kopya bêm çi işte ji Müslüm Gürses yani Ferdi Tayfur kopya tu şinakî ev ev sanatkar başin rindin ama ew ji xerane tişt xeyte tune yani. Yani tu dibêjî ji arabeska Tirk û Ereb û Kurda û ji gotin û pêre duyêne deyîşê ji kultura elewîtiyê têyîn em jê feyde bibînî ama gereke em li ser ser kultura xwe xwe gaveke bavênî pêş te herî. Ew jî ew kulturkirina jî serekene ji me baştir in lê em gerek ji wan feyde bibînî li ser ziman û kultura xwe birêve herin. Aynı ji say em nayne ew xera yani em nay ma ez ez ne li dijî arabeskê me jî ne li dijî tiştê din im jî ama ki te xe temel te karî yani te müzikê xe ki te temel te nekir ki te çûyî jê xelkê kir tiştekî şaş heye ê xeş bike vej bike ji eva zarar tune yani ev fêde ab te de zarar nade te ama ez na mest yani se çar ancak yani ornagê hene ki vî işî serî xwe vêre têşîne yani ser kultura me ê dinê wan da yani tu meskî kilamê bi Kurdî ama müzik û gotin her tiştkî yani ji Tirkî çaxa ew kê girî sankî bi Google bi Google çax kirî. Keko ez dixwazim çikî min çi alî pite nave xeyî di nav gunda nav nüfûsê da kî ye ma însanê me bizanin. Min çi alî pite ji Omer ye. Ji Omer. Ji Omer ye. Min çi alî pite ji Omer ye Mustafa Akdemir e. Yani ji Akdemir e belki miç Mustafa'dır. Büyük ihtimal Mustafa ye. İ ji malbatê Akdemir ye. Ji malbatê Akdemir ye. İl Almanya 4-5 salatime. Te gund kanserê li yani teşhis etkinê derdê kanserê dikeve nexweş deve. Te mal li gund ji dilakê xê li Almanya ne ji wî re ew ke dişine. Jane re şunê mektû kaset ke tijit ke. Kaset bere yan tişandin ji ev dire. Erê erê erê. Dengê xe peke. Ew kaseta ji hevalekî da min zaten min bereft yani esna heval neda da min jî dizî. Min bir kopya kir vay kestim li 94 95 bûn sala nod hezar nesê 95 96 tiştî wisa bû. Min kopya kir jê dizî min wina işte me niha ancak fırset dî me jê re ma ma yani ma vana minak arşiv bibe yani me em yekê ji ez ben fikrî mo ya yani tane albüm belki merê wisan be yani pir hez neke gudar bike. Me jê re ritim nû çekirin ji ew ji kilama gera me ritim çekirin. Me dengbêje me gundî me gende hewne me dede küçük Yavuz me berx ji wê FC ew ji Almanya tijî ji aynı kaset şandu ji Kurkiye xera من Hüsnü Haydar hebûn işte xaltika me got ma navî min me kilama Hacı Borcî got me piziravê Hacı Borcî me hurt kirina yek yani Wala ez pir pê na ez sivik bûm yani min va baraş ser xe rakir çünkü ew pir têşî nayê tu dunê de rastî ke heye ki te qîmet da xet tu mezin te te qîmet neda xet tu kes qîmetê nade te yani kes nayê were tu mezinî tu vengî tu bixebî ez mezinim. E baş e. Ez vê dizanim. Baş e. Baş e. Keke yani em em mek bikin jî em ji bo tu nefes kaxe bigirî hevalên rejî bikanin em ek bikinî em mîksa mîksa te te dayî em divê navbera bidinî ser ekrana ya bibek heval heval çi dibêjin? Erê, ew mîksa jî gelek baş bî. Belkî dibe ku yani ez neşaş im cara yekemîn e di bernama me de me va zindî belav dikir. Rast e? Pir baş bû. Heval dikarin li me va Garip Garip Plak ji me re bû alîkar. Fîrma wî me da fîrma Garip Plak êna li tunî sosyal medya li ewkê Spotify falan ê heye yani. Ek dixwazin albümê tevayî orada yani. Ek dixwazin ji xwe re dînin lê binêrin em jê re tavsiye dikin. Garip Plak em ji wê silav dikin alîkarîka mezin ji me re kir. Spas ji bo wî. Spas yani li gor agahdariyên min bi dest xistine min çi alî pite bulurwanakî bi nav û deng bî li Anatoliya Navîn. Di nav Kurdan Anatoliya nav eşîran da gelek dihatiye naskirin. TRT di salên navbera 60 hefta û heftê de TRT hatî Omera Miçe alî pite heynana birina li Anqere kirine stûdyo. Miçe alî pite hemû lê kilamên bi bulûrê lê dixistî lê xistine TRT ewna heynana qayîdê di arşîva TRT de ewna hene Xwedê nasîb kir roka wer em ê bi te ve herne ji TRT wana bigirin. İnşallah. İnşallah. Yani bak qaydek na dest me ketî mina me gotî qayda te heftê pênce heftê şeşe yekê ji sewta xwe tune ye yani it ciyo da ye nexweş bûye ji kurkê xwe re işte gotî ke ez mektûkê bişinim yani ew ki pira qayde xwe pira neçebû inşallah ew dest mekeve pir baş be yani Er yani înformasyonê di dest min de ji min re hatinî kesên wê demê di TRT de wek karker kar dikirinî wana bi me re gotiyê Wala pir rind e, pir rind e. Qaydaka vengê heye ez vî mizgînî jî li vê derkê bidim. Wala süper bûye. Belkî cara yekemîn bû me eşkere kir vekirî got tiştek qaydaka veng heye di arşîvê TRT de ye rojek hat arşîvên TRT vekirin em ê herin jor bigirin bikin CD belav kin. İnşallah, inşallah. No in ka ka zaten lêxistinê xwe jî pira teknîkî pir pir pêştayî. İnşallah ez merak dikim yani kaç ke torda çi lêxistê xwe dizane ka ka tek ew ki ka in çi dera qarşimet dikeve lê dere. Yani te qet te va nebîstibû ne te li gund û ji kesî va ha erê. Na erê va jî va jî bîst TRT watiye ama qala hesî çiçe dikirin qala ket dikirin ama tabi em nizanî na yani işte giringiya giringiya miçe jî li vir dera welat dikeve keke yani watirê TRT girtiye ê li gundî me işte em nas nakin yani tiştî pir eceyb e ne erê işte yani armanca armanca va pirsê min jî ew e zaten. Xelkî tê sewê bi arşîv ke berhemên wî bulûra wî hey dine bin qayîdê verşî dike. Em jî wî nas nakinî ez dixwazim ma ma tu li vê derkê ji bo wî teng agahdariya bidî ma însanên me nas bikin. Armanca me jî ew e zaten. Gelek gelek baş. Boy boy vê karî we tiştê din tu bikanî bêjî teng tiştê din tu zimanê ne? Wala yani tabi va va tiştanê êdin pere to ye yani beda nayê. Müzik bu stüdyo wek din yani çi te bîrayîsin her tiştekê din bi pere to ye. Yani kurkê xe Hüseyin Lakî xe pir destek da me. Kurkê Bilî Şîrker ji Danîmark da apkiya wan tê wan destek. Yani ailê xe li me pişt derket. Ez spasî xe ji wan re dikim. Ama min bire bixweste ki albüm na êl ba min hene çend man zat hendik man. Ma batana bixe bigotana çi ji me re yek yani ek gotiş pirin ek zêde mesela albümek girtî ki pere dutseka doyî jî hene ez wana jî spas dikim emina kak zaza temel gojimra bîsta bişine yani ew wisa jî pirin ama ez dimim min çi hing pir tişte pir zêde heq layîqî hûn yani. Baş e. Keke na ji min re ser WhatsApp peyam hatine li Stockholmê taksiciyên aliyê me dibêjine eğer mümkün be ma ji me re kilama binar binare bê. Ew di eka te de heye di di Türkiye te de heye. Vallahi hay heta yani ne kilama min ama ez jê re qitakê bêm. Tamam te ma ji bo ji bo taksiciyên niha li ser direksiyonê xe rûniştine li ser telefonê xel me mez dikin çarekê bejî ji wan re cikê ji me re rama binar binare bî. Berî malê me ray me re me oy li xemede her çar pezon hîn xweş nebiyê şuna gezoy binar binar tu xerabî Hîn xweş nebiyê şuna gezoy binar binar tu xerabî binar binar tu heramî li ber hecî ya nagerî canê eşê mamê gewr şanavî binar binar tu heramî canê eşê mamê gewr şanavî binar binar tu heramî Merel mehle xey nefesîne li xemedey her çar pezoy Hîn xweş nebiyê şuna gezoy binar binar yara teme. Kusura mes mekre ez pir nizanim vê kilamê. Gelek spas ew strana em diyarî wek çarpel medya wek deng û rengê ana tûrê em diyarî taksiciyê Stockholmê. Yar ez ne hazırım kitaban ku ma dilwan de ne me. Erê. Baş bû. Na baş bû yani me me ji wan re şand baş bû spas. Keko em dev ji miçû alî pite bernedinî. Ez bawerim ez bawerim wek min li sosyal medya dî ser behsa ser belgefîlmekî tê kirin ew mesela çi ye têkiliyo te alaqa te bi wî karî re heye Ew teklifa erê fikreke wengê heye. Erê. Fikreke ma wengê heye. Heval Şêwo Garîp jî got, wî jî got got ez ê ew ke wî yas min senaryo got ez ê senaryoyê tu nivîsînime ji bo min çek û min pirnivîş kiriye. Tabii ew dixwaze ma hîn tiştekî din profesyonel bibe yani weng ma yani amatör nebe çünkü Cara yekemîn e em ê veng hunermendekî me tarîxî, dîrokî em ê jê re tiştekî bikinî. Wale işte yani em ê li benda yani wî jî çend heval ew kirin ku em çîvana re denkin. Vanê me vengê yani tabii me pêşî de ji got va tiştanê pere tune maalesef. Tabii ki tago ez profesyonel jî bikim hîn pir pere lazim in. Yani ez ve tim tu me insanî me bike mesela sema hest nexweş semaya ra me milyon dolar me dan. İnsanî me ew ke. Alîkarî xwe bike ama işte em ê hernî hernî ba em ê hernî em yani komîteke sağlamek bibe planeke ma wengê heye yani işte ez benda ew kime İbrahim Garip Şêro Garip. Yani Şêro Şêro senaryo film Senaryo min çey dinivsine erê. Ew dinivsine ew xilas bû şinda hûn dest bi kar bikine. İnşallah yani plana mîrsin. Divî karî da yani işte ek ek jî hazir e heye ve ew jî organîze kirî kî çekê rejîsorê we kî kameramana wen ew teknîk jî ser deng kiriye ew tenge behsa wan bike ji me re. Behsa teknîkê wisa ye zaten me ew wana bere go go kem dîrek tu ber albûmek em belgesele bikinî min ew rast nedîk ez çima min got yani kem çikin berê em muzîka wî kem hunera wî çike kem dera welêxnî ma çike mîlet nas bike ma bizane ew koxe çi ye me çi ewil pite bilûrvanekî çi ne dû va em ê bi muzîkê wî em ê ji re ewkê wî bikinî belgeselê wî em ê bikinî ew ji hevala qewl kir yani kete serî wana jî wana jî got aweng hîn rind be ê zaten me ne albüm hîn ecar hîn hîn yani hîn hîn du mene albüm derketiye İnşallah pêşeroje işte salê tenî din tave ez yani giredoya hevala me hevala gotî em hazir yani İbrahim got çend hevala ketî tekilî Şêro Erê. Got ez bixej min nivî kiriye senaryo. İşte ka xelas bû em ê sireyê din her yani ji walî aborî da kam destek bibînin. Va karayî bi pere dibe maalesef işte ez nol benda ew keme yani hevalek bikişînin rejî ew gî hene yani em nas Baş e, tu aliyê teknîkê hazir kirî tê nivîsandin. Pêşeroje da şeş mah saleke şunda hûn ê dest pê bikin. Erê bawerê me ew e ke em wê ew bikin yani em ê belgesela wî xelas bikin inşallah. Ê gelek baş, gelek baş. Ew jî xebereka baş e. Em ê li benda kar û bare we binî, em ê lê temaşe bikinî, mala te ava her bijî. Na işte ek pirin yani di arşîvê hene em gêştinî ku dere gerek em berhev bikinî di wir da belav bikinî falan. Tabî di nav Kurdê Anatolê navîn da ji bo vî karî li ser xetê belavkirin jî tiştekî zehmet e. Sosyal medya zêde bîyê. Sosyal medya hîro heye sibe tu lê digerê nabinî wenda dibe terê. Gerek ew were ser xetê bi darşîv keve ji pêşerojê re bime di vir de rola bîrnebûnê heye. Tu bîrnebûnê çi qesê nas dikî? Wala min cigê ji te re qilîbek şand te. Er er dizanim dizanim. Ez na dizanim min got çikê tu tenge ji bo va qirana werin arşîvkirin rola bîrnebûne li gor te ya çawa be? Yani ez tim tiştkî ew dikim yani bîrnebûn tabii ki ew ka me rojnama me a yekemîn e boy Kurdê Anatolî kesî ki ez dizanim. Demeke dirêj e jî berdewam dike yani ew pir li ba Kurda tune yani veng vadeyeke dirêj karekî bevî ê me tim qut qut e xelas dibe paşê dawî dibe. Ez wana pîroz dikim yani bi rastî karekî pir baş e. Min ji pir fêda jê dî min pir xand jî kurmancî min li wir pir zêde li xwe zêde kir ke ez wê ji bêm. Wekî din tabî yani ew keka heremî ye rojname pir baş e ez yo spas dikim serkeftin ji re dixwazim. Tabi ez ez tim tiştek dikim mesela mesela arşivê ve pir ew ke arşivê ve pir fereye. Tenê yani navim nirxej de yani kemasî ez duyînim ji zarokan re yani êdin xwendinê ê pir ew navê li dijital dunê dijital tenekê veng bi zar bi dengkirin tenekê giranî bi ser wê din ez tim ahîng baştir be yani hem ji me re yani mesela em ê pir em Kurdê me alfabê nizanin yani alfabê xwe nas nakin Ama ku te vê re axiftî, te vê re deng kir, te vê re mehbet kir, em ê evdi fam dikinî. Manê wê jî ez dibim yani karê bi dengkirinê, karê bi deng ê hîng pir baş warin fam kirinê. Baş e. Em ê pêşerojê de li ser vê deng kinî. Mala te ava. Fikra min ew e înşallah jî em wek Baş, baş e. Rexneka pozîtîf em tiştekî balkêş e. Spas mala te ava em ê me not kir em ê li ser kar bikin mala te ava bijî. Keke sihet dike em bernama me dewam dike wexta me hîn heye ez dixwazim tu ji me re tu ji me re dîsa dîsa peyama katî ji Kurdistanê dibêjin silavê xwe ji me re dişînin dibêjin ez li vir de bixwînim dibêjin strana oyoy ate Strana Oyoy ate strana Kurd Anatolî Navînî hatiye naskirine de mîvanê te bikane wê ji me re bêje. Em ê bi qirtasî ve ji bînin. Erê erê kerem mala te her bijî. Oyoy ate oyoy ate Dilim ketiye keçka mete Oyoy ate oyoy ate Keçka mete keçka rindam dane lavki mete Ki bi dili xene zevci Serê dilxên çerlê kete Rindam dane lawkî mete Serê dilxên çerlê kete Ez pir nizam wa qisirê bes nekim baş baş. Tamam me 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 gotina wan daxwaza wan jî mala te ava me wanî şûnê Em eke mile ser bore ser melexe avit. Yani az tuzar me kalama bana gö tuzar me ama ben spontane bu işte me xewazir kir yani me kalama xewazir kir bu. Zubak ji me vaşanê zindî nekirine heval ma tanki ew bike qusrê me nemir em tanki ecemlixî ji dikişîn me yani ez ji bê. Ê baş e na na tişna be. Na keko di deste de Çend sala ber vê min ji te jî pirs kiribû. Qayîdek heye qayîdeka kasete ya ji bandeyê dengbêjek ji ji Heranê dengbêjek ji Heranê hatiyê behsa işte tu dizanî di salên şêstî de heta salên heftê pênca falan ji ji welatê jêrî ji Kurdistanê Dengbêj dihatin aliyê me li gunda li oda cimatê, oda gund, oda mezinê gund dibûn mêvan. Ew ew kara êm navbera heta salê heftî pir biyê li gor min ez dipirsim. Wana ji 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 Welatê kol pîrê me kultura strana, kultura çîrokên jiyana gelê me bi xera wan li Anatolî Navîn ji me ji yê mezine me re wek kilam wek lîrîzmê stran digotine heta sibe cimate guh didaye ser sohbet dikirine. Tu ji wê dizanî tiştekî weng heye mezine me digotin dest dengbêjekî weng nehatiye li aliyê me salên heftî Dema digerî dîtinên xeyên li ser gundê me işte Încove û Kutuge û Meroy, Celikoye û Xelikoye û yanî li ser li wan gundana geriyê dîtinên xe bi stranekê aniyê ziman hatî qayît kirin cara yekemîn jî te li ser sosyal medya ew bela kiribû Mala te ava ew arşîvekî gelekî hêja ye. Te ew qayda ji ku girt, kê teslîme te kir, çin gihişte destê te. Ji we re behsa wan bikî. Erê na tiştê wen pir in kekê tiştê wen bi rastî pir in. Tabi tu wa insana bînî twana bigey ew te nas bikine ew bizane tu ji vî karî hez dikî ew bizane tu vî arşîve tare noyî tu yani bîrna ve ta arşîvê te da manê ve hevalê ji min re dişîne mesela pir balkêş hefte ber ve ez çûm min kilama albuma min çal bite min da hevalekî Go bavke bavkî min go kila kaseteke xêl bo me heye go gî kilame egîtîne. Aha. Yani belki belki sed sale. Go go ez gona işte ez çırakim mod ji min re hûne tu hûne go tamam ev no ji min re hûne. Yani baş tiştekî weng bû. Hevala ji min re xanimeke hevalî min li Avusturyê çû Tirkiye ji Tirkiye weng işte bi dest ketî. Dak watiye ve ji gotiye ez kopyek pem ji kakê re kaku ji tiştî me hez dike ez jê re pem. Gelek baş gelek baş kirî mala we ava gelek karekî baş e. Ji kîjan gundiyê kîjan gundî va qayde hatî çêkirin? Ew işte tane ew ew ne ew ke. Ne ne eşkere ew natî. Eşkere yani. Ew ew kes nizane. Kes ve nizane. Tahminê min Omeroyê bi çima Omeroyê çünkü albüm ji yek Omera derket. Albümê li ba li giranî li ba Omeriyê heye, ba albümê li ba kes tune. Yani yek dutke din min bîstê li ba heye ama ew ji yê Omerî ne. Yani te wê maneyekî îhtimaleka mezin ew qayda li Omera Omera çêbî. Çima çünkü vay klamik berxe mijê hukirî mijê evsî ew ji te albümê da bû. Yani gî klame gundî me bûn. Yani ek te de sirê jî va kolej tê da ama yê dijî gundî me bûn. Tabi di salen heftî şinda heftê pênca şinda li aliyê me qamîncitî kare qamîne şoferiyê pir zêde bîye însanên me dema diçûne Başûr Iraqê Îranê li wê derkê bawer dikim çend kesa ew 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 dengbêja li wir ji ziyaret jî kirine li Urfê ew dîne ew ji kesekî ji Elî Gurbiyê navê wî dizanî tu? Eliyê kure yani çavê xey netidiye. Eliyê kur bî. Lome bêrtin Eliyê kur. Yani zatinê xuyaş dike yani ew ku qas informasyon ancak merkî kur da be. Yani veng yek veng mina me çavjav nikare ez bereke ez veng tahmin dikime. Ê yani yek yetenek Qabiliyetên xe yetenekên xe Xwedê ew jî ji wî alî da pêşta birine. Hafizê xe pira ferewî ew jî ez bawer dikim yani rast e çünkü ek nas dikin jî hene ek ek yek yek vê re deng kirî jî hene yani nas dikin yani. Elî Korwî. Baş eme na ez emek bikinî. Na ez çiştekî bêm paşê em wê ma hevala rejiyê wê qayde winin ser ekranê Gohar Mamo birêz Gohar Mamo pirs dike dibêje gelo mêvanê te stranên radyo Êrîvanê jî dibêje. Ka kîzane dixwaze em radyo Êrîvan hezar kilometre ye. Tamam eger eger tu tu ji bo birêz Gohar Mamo xewazir ke em siftê em siftê qayda qayda Ez jê re Helimcanê bêm Helimcanê Tamam baş e. Ê baş e. Tu xe hazir ke ez na ji rejî dixwazim ew qayda me bas dikinî li ser sohbet dikinî ma heval hûn ser ser ekranê. Li nav gundê hezar mal de Hecû Xêlî divê sêçim kir û kine beledî reîsê min bala xwe dê fotêleke serî Hecû Xêlî de min dî sîv di lekê tê dane ez min kine mixtare î bire ez min divê hekîm kine cîmare husî dûrê kine başxanê ma kerane û lawî divê Fate kurê Hecû himî mixtare xwedî û têlane ji meriya dizîne sê kaxez û nîvane Xwedê kesî li îcabê çelî zivistanê neke mîvane, kî ku be mîvane bimîne ber dîwar û berî koşane kezebê feqîr û misafir û arê me li malan e. Îcaba nîvi nan silyanê nîvi pera li wê qertanê, ji xwe bi qertan hatine ne bext ne eşed û ne dîn û ne îman e. Ez e te li ra bavime qalşa gund e îcabê gundî kutika gundî sêsin mal e. Teva me û da çawişî me tê bavî Omer û bavî Xelo di orta gunda maleke wirge xanedan e. Mixtarê opera dibe Henîfe lawê Husên pêlewan e. Yekî qalingî şîşman e fotêleke serî wê qirawetê ku daxmîş dike ku qedrê camegê li welatî qûnê dike de mînê hakim û mînê sawcan û mînê welîyan e qîmeta peran û Hec Henîf qe nizane û Ez e te li vir a bavim e bêj qewaxê jêr yekem Hec Beylem e lawê Hec Hesen e kilî çavê merî ye li qûnî cizim eza ye. Ê le wele mêrika wî qîmeta mêr û peran û Hec Berim kurê Heso qe nizane wele qe nizane û berî te li vir a bigeme gundî Bulduxa Cememê Hecî Beytêş û mêrika ji bavê kalkê xwe de maleke li orta gundê time xanedan e. Ku çar mîvan û ku çar çecî wele gundî Bulduq ke divê mîvan û wele malan e divê wele Memê Hecî Beytêş şewan e. Oda misafiran e û ez berî te name gundî Cerebê. Li gundî Simo, gundî Sêrkanî sê navman e. Divê Samî Begî tê da û tim li kete partiyê başxwarê qezemiş nekir, li şûna wî qezemiş kir û li Kurd û li teva pê re divê Hez Husên e. Ela hecî zik û qedemîşkê Samî de kete hundirî wî hundirî wî de bi kula landere, vî kulê wî zikî wî de bi kula mereze, bi we kule bi wî derdî û kişan û çicarî qewe çuwa xwe gozare û. Ez ê di vira berî te bigerim li gundê Umera gundî Dewşê gundî Hefsin wane. Dedî Elî Begê hemî axa hemî xanedane kilî cavî dudiyane navî yekê Fate. A çûk pê re dibê Nûrê qîza Faîq Begê ye xwe dira biligare û belê de Reîse Emeran pera diga Mistik û Mistefa bala de lake û zilare û gul qehwarin û qitar û dine dedî xwe destekî zik û perar û qîmit û perar û qelindare pera direşîne mîna çîxil û mînê kevrare û Çar sala ji Omera re rêzikê kir. Detim rêzeke tund a ab û aretirî kire malan e mal bi mal aretirî ku temanî û av tema bi boriya berda ê de çarşa Omera te re mêzeke çîmedokî çêtirê sîneme û qehwe û loqinde sê loqinde têdane dukan dirmişkine tercî zemanê hê dirmişkine dewamînê çarciyê qoniyê ye yekî ku nizawe yekî ya maçî were bibe vekî va qedoye ku nizanî Omera nehaye û şan û şiîrê balas in. Ê de mêrê Omer e, qîmeta mêran û qe nizanin. Omer û qîmeta mêran û qe nizanin, qîmeta mêran û qe nizanin. Çar sala jimare jixê ku gisan kete pêncan e, sê jimare jixê bû, gam kê bikin kê nekin. Ê de îsan îsalo rabû li xweşa balaz, lawê Hecî Zorê re û pera li wê beyreme dilê min ara û ê re vala jî guvetanî. Qezemiş nekir salo û temanî qezemiş ki kine belê de reîse Emerane va sala û pêncane hîn kevrek nerê ser kevrekê hîn temanî şan û şiîrê hîn kezekê salo nerine dilê min lane ji xwe ra dare riyayê bircê di xwe goştî berxwane makînê siyar dibe tê temanî digo li bê temanê rûdine dayîrê beledê dilê min lane dişîne meşane û ê de divê mixtarê wan pê ra dibe Hecî Çiftçî tê daye û bi mêzeke jî sê mixtarê li gundê Omera gundê Hefsin male ku îşek bibe yê xeberê were bine Hecî Çiftçî ye vanê didivê niza bi ziman û bi tirkan e. Hecî Çiftçî divê li qezê Camegê li welatî Koyî li cem weyan û li cem hakim û minê sawcan e minê awqatan e divê va mixtarê tema Omera gundê Hefsin male û Êne tu mêzeke dilî milyar e û qîmet û peran û mel Hecî temanî çimkî qelindar e. Êne divê ku xwarzî ji herin zeman li xalan e û. Bi rastî dengbêjekî Eliyê Kor yanî behsa eşîra, behsa gunda, behsa keseyetan, behsa rewşa cimatê çawa ye, mêvandariya wan, qebûlkirina însanan xerîb, navê eşîra, navê gunda bi nav dike. Ew jî arşîveka gelek hêja ye. Mala te ava te ew jî ji me re bi dest xistiye te wanî Ewropa ew jina ew xwîçka me û hêja em li vir de spasiya xwe dikin wê qopî kirî ji te re şandî. Gelek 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 spas. Em em niha şikê ji bo stranaka radyo Êrûvan em me got xwe hazir bike çarînek be jî yê dive ji me re bêje kerem ke. Na radyo ew ke Erîvanê heval ma bizan ya ez pir gudar dikim. Kal pîrê me ji pir gudar dikirine me ew jî ecer bisî yani tu çûne radyo tu çûne ser gazê bilind li wê dere gudar dikirine ma radyo bikişîne. Ez ne nizim ez ji Helîm Canik a radyo na radyo ez nizim em ez jêr qitekê bixînim ma dilê hevalê me be. Bawer dikim ji a Erîvanê radyo Erîvanê. Le le ware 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 Le wer Halim Le le Halim Fistan sore Le sore Gece dine mi gol halke talile min şirin. De were were lê wer helê Lê lê were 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 Lê wer helê Kece diney mi gol xelkê talê min şirinê Ax de were were lê wer helê Silav Gelek spas. Gelek spas mala te ava denge te xweşik. Gelek gelek peyamên peyam tên li vir da tên ez ji min re ji min re Erê na ji ser li ser Facebookê ji min re ser WhatsAppê Messengerê pir peyam tên însan hêne li me mes dikin me dibînin ama nakevine bernamê zindî ewna ewna yanî ez wana em wana nabînin lê ewna ji min re dinivîsînin dibêjin ez temaşa dikim ama neketine zindî gelek mala te ava dengê te xweş delal te gelek agahdarî dan me temaşevanan ezîz bername me formata bername me Saeteke du hefta carekê roja înê êvarê saet heştê Ewropa saeteke em li mala we bibin mîvanê we lê îro saetek 15 deqe ne em bi dengekî heja bi mîvanekî heja em bûnî mêvana me me hem hem li ser hunera wî him li ser kor û barê wî him me li ser kultura Kurdên me Anatolê Navîn da û sand wî em agahtar kirin me ji wî pirsî bawer dikim hûn jî memnûn in. Ez dixwazim berva êdî êdî berva dawî herim me du du tiştên gelek heja hîro eşkere kirin yek yek Bulura Bulura miçe alî pite keko kirê qasetê xe kiriyê kiriyê arşîv ew yê di namre ew bijî ya duyemîn jî me kir me îro ew wek bernameyeke televîzyonê me qaseta dengbêjekî ji weladî weladê kal pîre me weladê jêr hatiye li gundê me geriyoye maye gund nas kirine kultura me nas kiriye li ser wê stranek gotiyê Me ya ji we re ew di sosyal medya de hebû lê negeştibû pir kesa. Niha me ji we re ew vekir we guh da ser. Bawer im hûn jî bi bernama me memnûn bûn. Bernama me li gor hevalên rejiyê min agahdar dikin pir hatiye belavkirin em wan nabînînî hatiye belavkirin di rûpelên belavkirinî de tê hat pir hatiye temaşakirin. Hevalên rejiyê ji min re weng nivîsandine mala wan jî ava. Em sê heval sê heval di rejiyê de îro alîkarî me dikin. Spas jana re karê bo. Hevalek hevalek li Îstanbulê ye, yek li Êrbilê ye, yek ji li Stockholmê ye. Ana li li paş duwarê me, paş mile me sekinîne gelek hêjane, gelek serkeftîne. Ana jî alîkarî min dikin mala wan ava. Ez gelek gelek spas dikim. Keken gotinên te ye dawiyê çi ne? Dile te de çi heye tu bikanî ji me re bêjî. Wallay gotina min a dawî ez berî her tiştê yani me pir em belkî negeştin me karê xwe negende gelê xwe miletê xwe ama em ji bo wan dixewtin ma wê bizanin bin em hîn jî bixewtin heta nîk rih di canê me de bû heta kem sewta me geştê Yani tabi zimanî zikmakî, zimanî dayikê ruhe, cane, xûna xûna canê îsêne ke nebû tu netul tiştî ez wê weng tu bînim darekê yani tewav nedayê a bimre ew jî wisa ye yani zimanî dakê jî wiqesî qîmet e wiqesî girîng e wiqesî mecbûr in yani kem vî zimanî bidin jiyandin yani dem tim veng nare. Pêşiyê mal me jî ve. Dunê tê gerandin, her tiştek tê gerandin. Xwedî derkevnî ew ew me yani ew ew keke te min yani ew qat ke te min. Bo wê jî yani kar xebatê me disa devam dikin. Em ê vê mina me got em ê pêş te pevin. Hing hing em ê canî hing ew ke hing em ji ew ke de neketinî ji dest pê de neketinî. Ez göre silav dikim ek li me temaşe kirî ek li me mes kirî ek me teqîb dikin me dikarin ser Facebook ser YouTube ser Instagramê jî me bişopînin me teqîb dikin. Ez giyo silav dikim û hurmet jê re dişînim gotina min vana ne. Baş e na te gotina xe dawiyê gotin ama em te ber nadin. Na ji min re peyam gelek peyam tên dibêjin ma du sê kulame din bêje. Dengekî xweşik atmosferek atmosfer jî xweş e. Em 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 yê din tu ji me re yani nefesa te gêştî xerê du sê kilame din bêje ez bê nawer ez tu tunem ez şûna xwe rûnim tu tu derê sahnê tu dudiyo bêjî siyo bêjî em jî ek saxlam Wala em çikim mesî kez ya min gendî heye a talbimê dawî de ez çikim wê bêm. Tamam. Em yek du bêne ferq nîne yani ew ke zaman heye em ê denk nije em ê bên jî ez girêdayî me ji min ferq tune. Tamam kerem baş mikrofon yê te ye. Belê. Ev ya a min ez goçerim min disa ser Kurdê me Anadolê min xer nivîsandî müzik û gotinê ya min e. Eşqa te ket me tayê derdê te ketim belayê Eşqa te ket me tayê Derdê te ketim belayê Emrêm tere sürgûniyê Çavê mayel bejnagoteyê Emrêm tere sürgûniyê Çavê mayel bejnagoteyê Ez goçerim peneberim Diyar diyar ez digerim Ez goçerim peneberim Diyar diyar ez digerim Ev çend salên bendawarim Hem surgun û hem bewerim Ez goçerim peneberim Diyar diyar ez digerim Kes nikare min binav bikeye Ney nîvanim ney berim welim Çend sed salên wendayî me Ne mirime ney zindî me Çend sed salên wendayî me Ney mirime ney zindî me Li dîrokê sîvatî me yê Hem surgun û hem sêwî me Li dîrokê sîvatî me yê Hem surgun û hem sêwî me Ez goçerim peneberim Diyar diyar ez digerim. Kes nizane min binav bikeyê Neynî vanê ney ber male. Belê. Baş e tiştekî ji te bipirsim paşê tu stranka dimêje. Wek li ser sosyal medya me 20 me xwend me dît li Stockholmê Li merkeza Stockholmê çend aliyên bajêr Stockholmê Kurdên Wexwa Kurdên Anatolî Navîn dest bi dibistanên şemiyê kirine. Yani yani cumartesî oxulu em tirkan cuma dibistanan şemiyê kirine malbat zarokê xwe dibin wira roja şemiyê li wê derke ji bo dersên zimanê Kurdî were dayîn zarok zimanê zimanê gundên me aliyên me eşirên me hîn bibin. Tu ji bo vê çi difikirî? Tu ji li Stockholmê yî, xebera te jî heye, te piştgirî da wan. Erê, kerem kir, erê. Tiştekî wisa heye, Xeyrettin kek Xeyrettinî li pê ewkê dike, yani lêdarê jê re dike. Wala tiştek nû ye, yani cara tiştî wek nebîye li nav Kurdê Anatolê. Ez jî ez jî ben şoq bûm, ez çûm Kurkê gundî me ne, ciwarê Kurdê Anatoliyê ne. Zimên berte wala tiştî pir baş e yani demek tiştê ben pir bin çünkü yani zikî zikmakî zimanî dayke ji kurka re pir pir giring e ve ye İsveç Swêd bixeştoye yani ek xwastî yani li vir mektev jî tidêne yani mektev dewletê jî tidêne ji ber ku ê tevnê pira giring e yani ji bo zaroka ji bo mezinbûna wana ji bo ya ku wana psikolojî wana pira gira yani ke zimanî xey dayike zanî î zimanê din hîn baş dem dike hîn baş bikar tîne wala kek ew ki berxwedaneke mezin tide kek Xeyretîn. Ê baş e bang banga te ji bo Gundiyên te Celebe û Zincirlûxuyê û Acixuyê û ya li wa dor aliyê wî bajarî rû dinin banga te çi? Banga min wele yani em neme berê ji me got ziman new tu ne tul tiştî yani tu xe bi çi îfade kî tu bi çi bê ez va me te bi zimanî xe bê ez va me te çanda xe bê ez va me te bi kultura xe ez va me Êk tiştekî veng ji bû ki te neçûyî ki te kurkê xe newirin te bi xe newir demekî te xwe bi xe întihar kî yan tu bî tu te yek ez tunem ez li vê dunê tunem. Manê wê jî yani tiştekî pirî girîng e em êdin li vir nî yani em êdin zaten li Ewropa nî. Kesî me vegerin ji tune tu tornê me vegerin ji tune tu kurkê me vegerin ji tune. Manê wê kem cîk xey li vir xweş yani jiyane xwe a Kurdî em li vir kar bînî yani kem li vir kem wenda newnî kem li vir li xel xwedî derenî kî ki ma hem jiyana me hem jiyanê kurka me zarokê me xweş be yani kem bizanî kem kînî em bizanî em çinî Te zanî zaten tu baş dewî. Zaten tu tu yedin ber xetûnî yani tu yedin pêş xetûnî tu ku da herî. Yani ma insanên me dor aliyê we li Stockholmê kurikê xwe bişinin dibistanên şemiyê. Sadî sad. Pîra bigirin dê dê an jî bav an jî malbat tev hev zarokê xwe kurikê xwe bibin dibistanên şemiyê serê lê bidin. Min dî kurika dikina sinifa kurikê ji xera bi melimê xera bi ewkê xera mamosteyê xera ew tune dag bav jî rûtine çayê qahwe ji xera sohbet dikine muhbet dikine yani ew cîkî pir baş bû pir xweş bû ez tavsiye dikim yani hevalê me gundiyê me cîranê me ek deng me geştî kurkê xwe pewin ma zimanê xwe dakê xwe bêfsin Xwe ji heqê me guye yani heqê Vî karî li Stockholmê Vakfa Kurden Anatoliyê Navîn organîze dike. Merkeza xwe Stockholmê ye. Berpirsiyara vê projeyê jî Doktor Hayrettin Güven e. Ew jî ji we me re ye. Hûn dikanin kesên li wê derkê dikanin zarokê xwe bibin dibistanê şemiyê li wê derkê zarokê we zimanê we xe nas bike, zimanê xwe hîn bibe, kêfxweşiyê da bimîne. Keke can, strana xwe yê dawiyê bêje, em xatirê xwe bixwazinî. A bibe. Kemîngê ji we re çi bêjim ke zîngê ji we re kaniya kaniya şincarek ez ji we re bêjim. Kaniya şincarê kilamek pir pir kevn e. Henê têne ji Şengale tê ye, henê têne yani tu kaniyê weng li. Anatoliya navîn tune ji wir de hatiye. Ez nizanim tarîxê wê ama min vayê dest min ket min kir albûmê em ê din ji re bixînim. Kerem ke. Riyam da keçim kan ya şincarê Me goriyam da keçim kan ya şincarê Kalek berge me hat goterî kut siyaray leve îvarê Me go xala vezik her me dergistê Deste xibavê rextê gulê Kale guna besê yaro navey ji vir vê dorê riya te navey Me go xala kez mirim li vî warê Tirba min bi kole li kaniya şincarê Wextêk dergista min wate vê warê Taseka pê deşkaniya şincarê Kale go wextêk dergista te tereya vê Lala dîna porîsore da keve navê Dayka biriye da were vê keçê kavak te ji min re ûnayê Keçka bê daykê kaniya şincarê şeletê Nevayk mirê egîtekî Kurdayê daye qurban neva dergiste min tê. Gelek gelek spas. Gelek spas. Tabi Sincar ma ne yani ma şengal nebe ji alî jor da were be. Wala hani hani wisa tu ne ez nizam ka kadar jo çi işte dest me ket me ji ber xwend. Gelek gelek baş e siheta te dengê te xweş be mala te ava te te em neşkenan te tek gotina me teklîfa me qebûl kir tu hatî bûy mîvanê me. Ez gelek spas dikim ji te re. Ez spas dikim gerek kemasî me teneke bûn ez dizanim teneke me şaşitî bû tu navbera kilama da hûn êdin bigarînin ewkê go işte weşanê zindî teneke bû ewkê xê û sey heye dîqate tê bela tu ye tu şora bîrtikî çir teve hûn êdin qusirê me nemen ve kilame me orijinal ye tu YouTube de ane hûn êdin lor gudar kir ewkê kemasî Spas. Spas mala te ava mala te ava. Temaşevanên ezîz Em hatin dawiyê bernameka xwe din. Em ê du hefta şinda roja înê bi mêvanekî nû, bi mijareke nû em ê li mala we bibin mêvanê we. Spasdar im we weqt da me û li ba me bûn we bernama me temaşe kir. Her bijîn mala we ava, şeva we bi xêr be, bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş. Şev baş.